Xweş no av hat dîsa heft sala piştî heft sala no qut bibû av û milet behdilîn te nas kir û buha dikirîn. Aka milet giştik kêfxweş e bes yanî em dixwazin hebkî ecele bikin van xetê şikestî jî me re çêkin ji bo yanî her malek 400 500 hezarî mehê avê dikirin wed'ê wan yanî ratibê mewazif milyonek e. Meqûl 500 hezarî avê tenê çîk bikin. Em dixwazin ev av bê tenas kir û şe'b tenas kir kêfxweş e û em sipasa ewe dikin tenas kir û ê ser vî tiştî disekirin. Xweşing av bê, ma kî naxwaz av bê? Em dixwazin av bê. Em ji vê ezma ava sarîca xilas bibin, avek paqij ji me re bê. Ji aliyê wek bêrehetiyê de jî û ji aliyê madî jî de. Yanî ev bû şeş heft sal em bi rastî em ehlê Hesekê gelekî yanî zorî kişandin ji bo vê avê û ana em gelekî kêfxweş im.